Bijî Serok Apo! Roja bi xêr. Serok û mêvanê mala te. Dê bi xêr bê, gelekê bi xêr e. Hatina wî jî hatina xêrê bê. Îro em jî hatin mala Sêvê, serok bûye mêvanê wê îro. Fikrê serokatî kete kî derê ava dibê, xwe diparêzê. Li çanda wan xweyî derê dikevê, zimanê wan xweyî derê dikevê, ola wan xweyî derê dikevê. Li her tiştî wan her kes pê pîj de diçê fikrê serokatî. Xwe ji fermana xelas dikin, xwe ji bin zilm û zora a a dijmin xelas dikin. Em em miletê Êzidî Şingalê rû bi rû li fermanekê de hêlan. Bi fikrê wî felsefa wî îro Şingal bi ruh bû, Şingal ava bû, Şingal bero bero xwe pîj de dibê bi fikrê serokatî. Dera fikrê wî ketê ew dera ava bû. Û li ber xwe de û xwe pîj de de û xwe zane dike û Tecrîda ser serok îro tecrîda ser her çar parçê Kurdistanê ya, ser jina Êzidî ya, ser jina Kurd a û înşela serokatî li heps û zîndana de namînê û wê ser kevê bi însanetiya xwe, bi vê edaletê wê ser kevê. Li heps û zîndana jî wê her fikrê wî li nêv vî miletî ya, her fikrê wî li nêv her çar parçê Kurdistanê ya. Serketin serketin. Xêrhatina serok dikim û û heke heçî hatî ew jî hadir bû ez xêrhatina wî dikim û bi rastî heçî da pê fikr û îstefetê ê serok ew ê pêşketî bê înşela û bi rastî pê vî fikrî gelek guhatin jî çêbûn nê miletê me êzidî de pêşketin çêbû wê karibin ça xwe pêş biêxin û bi serkeftî bin înşela. Û pê heçî pê vî fikrî bê, îşele wê serkeftî bê, wê pêşketî bê û em jî bi xêrhatina wî dikîn û min ji Xwedê û Tawisî Melek bi Recûna derekî xêrê li wî jî veke û ew jî nê miletê me vegerîne û em berxwedaniya wî jî lê pîrozî dikê û em serkeftinê jê re dixwazê û em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin têk de miletê me Êzîdî û ew jî dî min serkeftî bin û Em ti cara li ber dijmin dem neşkên. Em dîme bi serkeftî bin înşellah. Wênê serokatiyê em belav dikin û em gelekê kêfxweş in vê hemlê me dest pê kir em hêvî dikin ev sala 2024 ê bi azadkirina serok ne fikir bi tenê bi fîzîkî Em bibînin nêv xwe de û em kêfxweş in fikrê serokatî fikrekî azad e. Em xwe dibînin deyndarê serokatî. Çi hemla kete ser milê me em ê pêk bînin ser xatira serokatî ji bin tecrîdê derkevê azad bibê û binê çi hemla kete ser milê me jî de em ê wê hemlê rabin. Serokatî îro mêvanê mala me ye, bi xêr û silamet ser çava. Îro em jî deyndarê vî fikrî ne. Rêya dane ber me em lê xweyî derkevin, em xwe ji ferman û zilm û zora a dijmin xelas bikin. Em serketinê jê re dixwazin. Em hêviyê ji Tawisî Melek dikin ji dil û can xem û xeyalê me pêk bên û bê çiyayê Şingalê û li Şingalê serkevê û îşele bi izna Tawisî Melek serketina wî ya însanê rêya edaletê Bixwaze û însanetî li bal hebê wê bi ser keve. Qedl û xwînê naxwaze îşelle serketina wî ya û a me hima ye. Bejî serek apa. Em ê me dest avîte hemla xwe me got em ê weke xelat jî û weke serok jî me got em bikin mêvanê malê xwe û endamê xwe û xêrxwazê xwe, dost û nasê xwe em hêvî ne bi karê xwe rabûyî bin û serketî bin û. Serî de ez xêrhatina we dikim û ez xêrhatina serokê xwe dikim haka ne îro tenê mêvanê her maleke Êzidî ye. Ji 2014 de haka li Tengaviyê de fikrê serok bi çayê Şingarê ve hatin şagirtê serokatî wê wê rojê heta niha mêvanê mala me ye û hêviya me ji Xwedê heye zûtirîn wext ji heps û zîndana ji fîzîkî derkeve û fikrê wî azad e em hêviyê ji Xwedê dikin jiyana wî jiya azad bê û azad ji destê dijmina jî fîzîkî derkeve û her însanekî bixwe însanetiyê bixwaze îro wê tevlî vê hemlê bê û wê tevlî hemla azadiya serokatî bê ji xwe serok azadiya her însanekî dixwaze her însanekî bixwaze dibêje însan im û bêhna însanetiyê ji min tê divî li azadiya serokê xwe derkeve û azadiya însanetiyê xwe derkeve û ser çavê min hatin gelekî bi xêr hatin.